Li bajarê Hesekê Yekitiya Rewşenbîran bi hevkariya Rêxistina Pêl pêşangehek wênexêziyê bi navê Pêşangeha Xabûr li Parka Xwendinê li dar xist. Di pêşangehê de hejmarek hunermendên herêma Cizîrê, endamên Yekitiya Rewşenbîran, endamên saziyên sivîl û hunermend beşdar bûn. Di pêşangehê de 31 tablo hatin pêşandan. Pêşangeh bi deqeyeke rêz li ser giyanê şehîdan dest pê kir. Piştre xaftin hatin kirin û giringiya wênexêziyê û dîroka wê hate şîrovekirin. Pêşangeh bi belavkirina bawernameyan li ser hunermendan bi dawî bû. Me ji vê pêşengê em karibin bêtir rola hunerê li pêş bixînin, bizava hunerê li pêş bixînin û em karibin di riya vê pêşengeha hanê jî de em karibin hunermendê xwe nas bikin, Xwedî behremendî ê vanê ê bilind heta niha kes wan nas nake em wan jî bidin ber bi çav û em karibin hêdî hêdî em piştgirtiya van kesana bikin û li wan bi xwedî derkevin. Pêşingeh bi giştî milet û şêwekara digihîne hevdu, dihêle şêwekar birayê xwe şêwekar nas bike û dihêle civak jî bi giştî bê bierife ser hunera nerînî bê çi çilo ye, çawa ye û mederis û dibistanê di vê hunerê de bi dixwanê kirin.